Doktor Abdulkadir Turan, Doğru Haber. Mewlûda Nebî. Dema ku em zarok bûn, em bi kelecanek mezin li benda dozdehê Rebîul Ewwelê Mewlûda Nebî diman. Li cem me ji bona îdan amadehiyek wek merasîman hebû, ên ku dikarîbûn berî îdê herî kêm bi hefteyekî cil û bergên nû dikirîn. Rojekî berî Erefê roja paqijiyê bû, roja Erefê jî roja serşuştinê bû. Du îdên mislimanan hebû. Roja Mewlûda Nebî ne ji wan her du îdan bû, me dizanîbû ku ew roj ne îd bû. Ez dibêjim qey mezinên me jî ji bona ew şiûra me bikemilînin ji bona Mewlûda Nebî amadehiyek wek amadehiya îdan nedikirin. Lê belê her kes li gor derfetên xwe amadehiya ziyafetek yan jî xêratek dikir. Dema ku dozdehê Rebîulewelê teşrîf dikir di saetên ewilên rojê de bi dorê li malên gund Mewlûda Nebî dihat xwendin. Malên di gund de bi dengê selewatan tije dibû û difûriya. Ferdên malbatê û mêvan adeta bi şi'rên ku behsa Siyera Nebî tê de dihat kirin ji xwe diçûn. Ew îxtiyarên ku dilê wan bi evîna Resûlê Ekrem tije bû, bi wê muhebbetê bi cizbê diketin û encax bi duayên ku di guhên wan de dihat xwendin dihatin ser îşê xwe. Li gund wê rojê kelecana Mewlûda Nebî hebû. Kesên ku ji hêla madî ve rewşa wan baş bû di mewlûdên ku didan de goşt, birinc û xoşafa mişmişan belav dikirin. Kesên ku ji hêla madî ve rewşa wan ne pir li cî bûn jî loqim û biskûviyan belav dikirin. Van tiştan jî di wan rojan de pir bi qîmet bûn. Ên ku nikarîbûn wana jî bibînin, qatix û kulîçeyên li mala xwe çêdikirin belav dikirin. Heger di wê rojê de negihaşta ku mewlûd li temamê malên gund bê xwendin, roja din jî dewam dikir. Lê belê muheqeq divê li temamê malan mewlûd bihata xwendin. Hewqas ku heger ferdê malê wê rojê ji ber tiştekî muhîm ne li malê ba jî, xwarin amade dikirin û datanîn. Dema ku rêza wê malê bihata, mele û mêvan tev bi hev re diçûn wê malê û mewlûd dixwendin û selewatan dianîn. Ji xwe deriyên malan nedihat kilîtkirin. Kes nizane ku ev merasîma mewlûdê ji kengî ve bi vî şeklî di nav xelqê de belav bûye. Lê belê heqiyek li holê heye ku di gihiştandina Îslamê ji pîrek û zarokan re de û naskirina metnên edebiyata Îslamî ya di nav pîrek û zarokan de mewlûda Nebî ciyek gelek muhîm digirt. Pîrek nediçûn camiyê û zarok jî ji bilî dersa Quranê pir nediçûn camiyê. Yanî ev her du alî jî heger merasîmên Mewlûda Nebî tune baya, ew ê ji siyera pêxemberê me û ji we'z û şîretan bêpar bimana. Dema ku Mewlûd Xan digihaşt beşa wîladeta Hezretî Muhemed, her kesê ku li hundir bûn radibûn li ser lingan, destên xwe li hev girê didan û bi hurmetek zêde beşdarî selewatên dawîn dibûn. Vêya ne bi tenê bîranîneke devkî bû, her wiha tedrîsateke edebî bû. Taca serê wan tedrîsatan jî ew selewatên ku di dawiyê de dihatin xwendin bû. Piştî ku selewat diqediyan tev bi hev re rûdiniştin û bi awayekî wiha dua dikirin ku meriv bêriya mewlûda sala were dikir. Roja Mewlûda Nebî li gelek welatên cîhana Îslamê ku ne di bin tesîra wehabiyetê de ye tatîla fermî ye. Lê belê li Tirkiyê ne ji ber wehabiyetê ji ber modernîzmê ne tatîl e. Vêya hêra ku eleqeya dewletê ye, aliyê din jî ew e ku Mewlûda Nebî di bin tesîrên wehabîzmê de ji ber xeberdanên bîd'etê ve hat terikandin, an jî psîkolojiya pîrozbahiyê ya Mewlûda Nebî hat kuştin. Mixabin bi van bandorên gumanbar û psîkolojiya ku derketiye holê, Mewlûda Nebî negihaşt malên ku koçî bajar û metropolan kirine. Îro xortên gelek malên wisa mezin dibin, bêyî ku sê hevokên şi'ran an jî du hevokên xweş li ser Hezretî Muhemmed bibîzin. Şerm e, heyf e. Yên ku qala bîd'etan dikirin, civak ji Îslamê bêpar kirin. Ji kê çê xeyidîn li hêfa tenê ya malê şewitandin û bi vî şeklî mal batê li holê hiştin. Bi hêviya ku Mewlûda Nebî li bajar û metropolan zindî bibe. Mewlûda Nebî li me pîroz be.